Cudî dema te xweş be, agahiyên zêdetir di derbarê çalakiya ku hatiye lidarxistin em dixwazin tu bi me re parve bike. Belê Aras dema te û hemû temaşevana xweş be, ji xwe doh 28 meha Sibatê bû rêxistinên jin Kongra Star bi daxuyaniyekê starda çalakiyên 8 Adarê ragihand. Îro jî di çarçoveya wan çalakiyan de li taxa Enteriye li bajarê Qamişlo jî li cem Çerxereya şehîdan ku na hemû wêneyên şehîdan in. Li vê deriyê keziyekî bi rengê kesk û sor û zer ku bi destê jinan hatiye, bi destê dayikan hatiye hûnandin. Niha li vê çerxereyê têye daliqandin. Weke niha hûn jî di dîmenan de dibînin dayikên ku bi destê xwe ev kezî hûnandinî. Bi rastî mirov dikare vebêje çalakiyên îsal yên hemû ji bona 8 Adarê bi pêşwazîkirina hûnandina keziyên jinan çi bi porên wan be, Çi jî bi amadekirina keziyê ku hatiye hûnandin bi vî awayî jin pêşwaziya 8 Adarê dikin. Di heman demê de pêşwaziya peyama Rêber Apo ya ku ji bo bi giştî bi boneya salvegera Banga Aştî û Civaka Demokratîk ku salek ser re derbas dibe, doh pêr Rêber Apo bangek kir ku tê de di wê bangê de jî taybet ji bo jinan gotibû ku jin hêza herî xurt û azadîxwaz in, dikarin cihê xwe di entegrasyoneke demokratîk de bigirin, dikarin cihê xwe û mafê xwe bi dest bixin. Di vê çarçoveyê de ev çalakiyên îsal bi taybet hem bi peyama Rêber Apo hem jî bi hûnandina keziyên jinan tê destpêkirin. Niha li vê derê bi dîmena dibînin keziyê ku hatiye hûnandin li vê çerxereya şehîdan tê dalqandin. Niha jî li vê derê endama Kongra Star ya taxa Enteriyê bi me re hazir e. Em ê peyama wê jî werbigirin. Hevala hîn em dixwazin behsa vê çalakiyê bikî. Hûn çima dixwazin çalakiyên xwe îsal bi keziyên jinan, bi hûnandina vê hûn dest pê bikin? Hevalên wan jî dikarin dest bi hûnandina keziyên xwe bikin. Ji xwe serî dem jî bi xêr hatina we dikin. Ev çalakî weke jinê taxa Enteriyê û bi navê Kongra Star me ev çalakî dest pê kiriye. Ji ber û piştî xisandina keziya jina jinê bi bûye awakî hovana me şermezar kir jî em jî di her derî de em bijin keziya jinê we jê kiriye keziya jinê wê di her derî de hebê. Çi jineka xwedî asteka herî rûmet û azadiyê bixwaze wê keziya wê timî demdirêj bê. Ji bo ne jî ez jî weke Kongra Star û jinê taxa Enteriyê me ev çalakî dest pê kiriye. Me em dixwazin diyar bikin ji hemî dinyayê re. Keziyê jinê me têne jêkirin, jinê me ji lata de tavêjin, bînayeta de tavêjin û YPJ'ê re xwe de qebûl nakin. Em weke jin em ê timî dem nasnama me YPJ ye, nasnama me Kongra Star e. Em ê hebin, em ê mênin jî. Kes nikare îrada me bişkênê. Kes nikare bêje hûn dawa azadiya xwe nakin. Me tiştek kesî nexwestiye, me te'del kesî nekiriye. Em jî weke jin azadiya xwe dixwazin. Yanî bi wê hovane ku keziya jin hate jêkirin, em dengê xwe digihînin hemû cîhanê. Ji her çar parçeyê Kurdistanê ku keziya jinê wê timî de bimênê. Kes nikare bê ev çalakiya min jî ew me dest pê kirî. Ev keziya ku niha îro bi dewarê şehîda me me dixwazin îro dîmenekî bidine hemî dinyayê ino keziya jinê wê timî dem bimênê ser asta dinyayê. Doh pêr jî Rêber Apo peyamek din şand. Peyama xwe de jî gotibû ku jin hêza herî azadîxwaz e. Ku dikare tevlî entegrasyonek demokratîk be. Peyama Rêber Apo hûn wek jin ji bo wê çi dibêjin û em niha dest bi hûnandina keziyên jin jî bikin em dîmenê rasta rast. Ji xwe zaten peyama Rêber Apo ji bo jinê em ê em ê behsa Rojavayê Kurdistanê bikin. Ya ku jina ku wilo hêz girtî weke bi navê YPJ ya ku Sûrî û Rojavayê Kurdistanê ji qetilama derbas kirî, ji qetilama xilas kirî YPJ bû. Ev jî nasnama me ye. Em nikarin çeka xwe din û em xwe biselmînin her kesî. Îro YPJ hemberî DAIŞ şer kir. Serî li hemberî DAIŞ netewand. Em ê çawa bikin ku însanekî bi îrada me bileyzê? Kes nikare telîmata jî bide me ji Rêber Apo pêvetir. Ji bona wê jî em peyama Rêber Apo ke hêzekî ji xwe re dibînin. Ji bona wê jî ev çalakiya me jî Ji xwe serî de Rêber Apo pîroz dikin, li malbatê şehîda jî pîroz dikin û jinên Yekîniyên Parastina Jin YPJ jî pîroz dikin yê ku niha çeperê şer de û li hemberî dijmin serî netewand. Gelek spas. Hûn dikarin dest bi çalakiyê xwe bikin em jî dîmena baweyekî zindî bidin. Belê a rastî yanî ji xwe îro li herêmê bi taybet gelek çalakî hene. Yek ji wan çalakiyan jî ku ew jî di saetên pêş de were lidarxistin bi taybet doh ku Kongra Sarê Xistinên Jin dema çalakiyên 8 Adarê radigihandin, dawî jî keziyek ji sed mîtroyî hûnandin. Îro ew kezî wê li cihê herî bilind di bajarê Qamişlo de û li kêleka wê jî ala YPJ wê werin dalqandin û xemlandin. Ev jî boneya 8 Adarên havir jî dîmenan wan dibînin. Cil û bergên Kurdî, jinên ciwan keziyên hevdu dihûnin. Ev jî bersiva herî rast e ku îro roj li hemberî ew çeteyê ku keziya jin jê kiribû. Destdirêjî li nirxên jin kir. Îro roj ji xwe demekî berê jî ev çalakiyên bi vî rengî gelekî hatin lidarxistin. Lê îro bi boneya heştê Adarê careke din jin dest bi hûnandina keziyan dikin û bi vî awayî pêşwaziya heştê Adarê dikin. Li vê derê him bi alên Jin Jiyan Azadî bi cil û bergên Kurdî jinên ciwan dest bi hûnandina keziyan kirin. Vê derê jî hevalê me Mehmûd dîmenan bide. Hejmareke jin niha li vê derê li qada şehîdan li taxa Enteriyê niha dest bi çalakiya xwe kirin û bi vî awayî hetanî roja heştê Adarê wê rojane çalakiyên jin li taxan, li gundan, li bajarê Qamişlo li navçeyên hebe ji xwe li gorî ku doh di daxuyaniya wan de jî hate diyarkirin li gorî bernameya hatiye diyarkirin li du cuyan wê şahî ango pîrozbahiyên heştê Adarê yê jin hebin yek ji wan wê li Dêrikê be ya din jî wê li Qamişlo be. Bi vî awayî em dikarin çalakiya îro ku li bajarê Qamişlo têye çêkirin ango têye lidarxistin ji wa û temaşevanan re rakînin. Gelekî spas Cudî ji bona kê te her wiha ji bona kê wan jinên bedew ku dîmenekî pir xweşik bi rastî derketiye dema ku keziyên hevdu dihûnin. Gelek spas nûçegana me Cudî Elî tu bawekî zindî ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bû.